Utopya û utopyayên sereke. Utopia yan jî utopya modelên civakê ku ji aliyê ramanwer û filozofan ve hatine nivîsandin. Pêkhatina yan jî pêkanîna wan modelan nepêkane û modelên civakekî bêhempan e, modelên civakên xiyalî ne. Hinek filozofan bandêr û sazûmana devletên xwe rexne kirine û bi vî awayî utopyayên ku têne zanîn wekî raman û modelan derketine holê. Helbet meriv dikare bibêje ku ji ber kemasî û tengasiyên sazûman û pergalên wê demê ramana utopyayê derketiye holê. Meriv dikare utopyayan bike du beş, a yekêm utopyayên ku têne xwestin ango utopya, utopia, a duyêm jî utopyayên tirsê ango distopya. Utopyayên ku têne xwestin. Di van utopyan de wiha tê xwestin ku mirov şad û bextewar bijin û vê yekê vedibêjin. Ji bo pêkhatina vê yekê jî wekî modelên civakên bêhempa hatine nivîsandin. Ütopya yekêm devleta Platon'e ango republike, di devleta Platon de civak ji sê çînan pekti. Karkerên ku fazîleta wan kar û xebat e, leşkerên ku fazîleta wan wêrekî ye û rêveberiyên ku fazîleta wan edalet e hene. Di vê ütopyayê de devlet di heman demê de wekî dezgeh û saziyekî perwerdehiyê jî kar dike. Welatiyên devleta Platon li gor hunerdariya xwe têne hevotin û dibin xwedan meslek. Di devleta Platon de ji bo leşker û rêvebiran hebûnê ango mulkiyet qedexe ye. Navê resen a berhema Platon polîteiya ye. Ütopyaya duyên bajarê xwedan fazilet a Farabi ye. Farabi dibin tesîra ramanên Platon de maye. Di vê ütopyayê de behsa devletekî îdeal dike û dibêje ku serekê bajêr di vê xwendê têgihiştî wêrek xwedan fazilet bin. Li gor nêrîna Farabi rêvebir dibe bû bawermendên Xwedê, rastgo, jîr, nefsbiçûk û rûvşak bin jê. Ütopyaya Thomas More. Thomas More di vê ütopya xwe de civakekî bêçîn pêşnûma kiriye ku di vê civakê de mülkiyeta xwemaliyê tune û prensîpa wekeviyê tê parastin. More wiha bawer dike ku çavkaniya bêedaletî, xirabî û bedbextiyê mülkiyeta xwemalî ye. Li gor More di vê devlet demokratîk be û rêveberên devletê jî ji aliyê welatiyan ve werin hilbijardin. Di vê devleta ütopîk de pere naye bikaranîn. Lê di dewsa peran de daberî heye. Ütopyaya çarem velatê rojê a Campanella ye. Campanella di vê berema xwe de devletekî îdeal pêşnûma kiriye. Rêveberên devletê filozofên dîndar an jî em bibêjin alîmên dînî ne ku ji gelek aliyan ve başperwerde bûne. Hemû mirov bi hev re xwediyê hemû tiştî ne. Mulkiyeta hevpar heye. Mirov di rojê de 4 saetan dixebitin, dema mayî jî ji bo huner, xwendin, nivîsandin û bêhvedana rûyên xwe derbas dikin. Bi latînî jê re dibêjin civitas soli. Ütopyaya pêncan Atlantisê no a Francis Bacon e. Bacon di vê berema xwe de civakekî ku li ser bingeha zanistê ava bûye pêşnûma kiriye. Distopya, ütopyayên tirstir. Di van ütopyayên tirsê de armanc ew e ku şexs ji zilm û zordestiyên sazûmanên antîdemokratîk haydar bin. Ji rewşa civakên roja me, rewşa civakên siberojê yên xirab hatine pêşnûmakirin yan jî em bibêjin nivîsandin. A yekîn dinya wêrek a nû ye ku nivîskarê wê Aldous Huxley ye. Huxley di vê ütopyaya xwe de ji hêle zanist û teknolojiyê ve behsa civakekî gelek pêşketî dike. Mirov li gor pêdiviyan li kargehan têne hilbirandin û li saziyên taybet xweyî dibin.
malbat û zewac ji olê rabûye. Taybetmendiyên kulturî û bîra civakî ji olê hatine rakirin. Ji ber vê yekê jî gelek caran mirov ji rê derdikevin û yan jî dîn dibin û di civakê de xwekuştin gelekî zêde ye. Distopya duyem 1984 a George Orwell'ı ye. Di 1984 a George Orwell'ı de revebiriyên zordest hene û rexne li wan hatiye girtin. Di vê Ütopyayê de zordestiya dewletê zaf e û heta tê wê radeyê ku mirov hîş û aqlê xwe wan dadikin. Wekî gotina davî meriv dikare bibêje ku hem Ütopyayên ku têne xwestin û hem jî Ütopyayên tirsnak ango distopya mîna alternatîfê anca bibêjin vebijêrê sazûmanên siyasî yên ku hene hatine dîtin.